Zaneperest e, zayînperest e. Rastî wek em bên nîjadperestiyeke gelek qirêj e. Baş bû gelê me, saziyê me hemû gişe bertekekê girseyî anî ziman. Gereka berdewam be. Mesela özür jî nine. Niha di vê derê ewqas zimannas henin, ewqas li ser ziman pîsporê me li vê derê nin, herê zêde ciwanê me li vê derê nin. Yanê ne li ser bi peyvîreke ser derheqê giringiya ziman de biaxivim. Vayî bêjim her netewek, her milletek bi zimanê xwe heye. Ziman pêşeroj û paşeroja mîlletê, netewe. Pêşeroja wî ye, paşeroja wî ye jî. Ji bo wê, ji bo her mîlletekî çawa zimanê dayikê girîng e, ji bo mîlletê me jî, ji bo gelê Kurd jî zimanê wî gelek gelek girîng e. Pirsek heye li ser wê gelek sikinî gerek carek dî zem ser bisikînî ser komxebatê din. Çima li çar parçeyê Kurdistanê herî zêde li Kurdistana Bakur ziman zêde hatiye pişaftin, asîmle bûye? Çima? Em giştî baş dizanin ki Rojava sedî ra 95 ê Kurdî dizane. Başûr, Kurdistana Başûr zatî dizane sedî ra sed e. Rojava jî wisa ye. Kêmî wî sedî ra nodê wî, 95ê wî kurdî dizane rojavas, rojhilat biborînin. Bakur çima? Ew bersîveka girîng e, gerek ser sikînin gelek pisporê me, zimannasê me li ser sikînin, gerek komeleyê me li ser sikînin, lê gerek car li ser vê bisikînin, çare di wê pirsê de ne. Ji bo wê ez dibêjim. Niha stratejiya dewletê çi ye? Ev girîng e li ser zimanê kurdî. Qanatê me ev e, dewlet stratejiyekê hanî didiye pêşiya xwe. Dibêje ki îro êkê salê wî yek û navbera heftan de ne. Salê wî yek navbera heftan. 20 salê dişinde ew ê bûn navbera 20 û 27 salî yanî dora 30 salî. Eger bi vî şeklî ez berdewam bikim 20 salê de berxwe bidim bi gotina dewletê dibêjim. Berxwe bidim zatê zimanê Kurdî li holê rabe. Yani nifşan li ya 20 sal dişinde ew ê Kurdî nizanibe. Stratejiya dewlet siyaseta wê nijadperest ev e. Em vayê baş bizanibin. Dewlet li ser demê dilîsiye. Gor wê dem problem nine. 15 sal, 20 sal, 30 sal. Armanc dike, armanca xwe digihîje armanca xwe, nagihîje armanca xwe tişkî din e. Lê gerek em ser vî baş bisekinin. Dawiyê niha qalkirin gerek em ser vî bisekinin. Derdestî bira baş bizanibe ki heger zimanê Kurdî rabe rast e hişmendiyê kêm be lê carê di mesela Kurd çareser nabe. Mînak a Cezayir Cezayir berê rizgarabûna xwe bi Fransî diaxivî. Zimanê fermî Fransî bû ne wisa? Wisa. Çareser bû? Nebû. A İrlanda Bakur, İrlanda Serbixwe, İrlanda Bakur. İrlanda serbixwe jî zimanê wî İngilîzî sedî ra nod bû. Daketû sedî ra sisiya çara. Çareser bû? Na, İrlanda serbixwe bû. İrlanda Bakur jî wisa ye. Daket sedî ra nav cîhanê de sedî ra noqta yek noqta heft. Bi İrlanda İrlanca diaxivîn, êdî bi İngilîzî bû. Çareser bû? Na, bê xweserî çareser nebû. Baskî wisa ye. Katalan tişkî cuda ye, Baskî wisa ye. Yani zimanê Bask ê Eremî daket nav gel da gelek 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 qels bû. Niha xweserî bi dest xistin, car di hêdî hêdî geş kiriye. Yani em vayî dibêjin, bê ziman nabe rast e. Lê stratejiya dewletê jî şaşiyeke mezin e. 50 milyon, 40 milyon, 60 milyon hêjmar ne ne mühim e. Êdî vê şinda gelê Kurd zimanê xwe. Bê zimanê xwe qebûl nake. Derheqê siyasetê de tiştekî bêjim û dirêj nekim bixedînim. Gor ser siyasetmedarê me de mana lê biaxivin em ji gor ser wan din. Niha mixabin me hêvî armanc dikir ki bira mesela pêvajoyê nine ser pêvajoyê nas kinim. Qaşo gerek duêne we dest bi pêvajoyê kiriye derheqê ziman de we tiştekî bêjin. Û hîn govende me qedexe dikinî hevalekî ew kiriye. Dewlet a ê me gelê Turk birayê me ne ser seran ser çava hezar carî. Lê mîna Ereba mîna Farisiya nişticî ninin. Ereb û Fars bi xwe bawer in divê ki va welatê me ye. Farisiya deh cara ji min re gotiye em ê li ser re cara sêyem teqorex bikin. Farsiyê me teqorex Azerî me yê ewê diwên dewrimê re diwên teqorex. Em li ser rast cara sêyemî teqorexê dikin. Çima? Va welatê me ye divê em dewletê hilweşînê em cara dava bikin. Bira ne wisa ye. Yekî ziman li holê rake. Îro hîn bi fermî bi fermî ya hebûna Kurd qebûl nake. Donî Kurd hebû welatê wî tune bû. Donî Kurd tune bû. Na îro Kurd heye zimanê wî tune. Kurd heye welatê wî tune. Zor spas ser seran ser.